Sulav roj baş ez li deriyê Dihokê me. Dihokî gotinekê dibêjin eve çend roje dibêjin li şevê zîndan û li rojê seyran. Hênî di şevê de qedexeya hatinûçûnê dihî bi şev çû warê cêbicêkirinê xelek di malên xwe de dernekeftin û bi rastî jî Dihokî pêgirî bi rênmayên Wezareta Navxwe, herwesa Wezareta Saxlemî û Jûra Operasyonên Dihokî kirin. Lê ev roj spêdê û heta niho ev cadeye ev al pişt min ne rawestiya li trombêla xelê gelek gelek derdkevîtin diçîte seyranan. Yanî çaydanê wayê çay û kursîk û kelûpelên wayên xwarinê di pişta trombêlê de ne, di pîkepa de ne û berev cihên seyranê bi rê ketin. Yanî bi rastî şên bê me te pêş demjimêrekê em li bazarê Dihukê bûyîn bi temamî bazarê Dihukê çûl bû. Nîva bazarê Dihukê daxistî bû. Zêdetir vîrusa korona belav nebet çawa rê bo xelkê hatiye dan biçine geşt û seyranê bikin? Carê çend car e jûra operasyona dibêjîtin rê nagirîn ku xelk biçîte ji derve û seyran û geşta biket. Bi mercekê rêkarên xweparêzî cê be cê biketin, hinek lê dûr bibin, xêzan têkeliyek nebin, di trombêle de qerebalix yan gelek nefer tê de nebin. Lê ewa em dibînin dîmena de hem rastî qerebalix e hem jî rêkarên xweparêziyê weke pêtivî nahêne cêbicêkirin. Û ev xelkê henê jî bi rastî yanî eger vê qerebalixê biçine hîç cihekê dê qerebalixê dirust kin. Hinek cihên destnîşankirî yê li Duhokê hin cihên geşt û seyranan e. Eger ev trombêle hemî li wêrê rawestin bawerim dê zortirîn qerebalix li wan cihan dirust bîte ve. Di rastî de jî yanî projê qedexeya hatin û çûnê nîne xelk asayî jiyanê diketin çend cara jî rênmayî têne dan. Ji ber vê jî yanî saxlemiya Duhokê çendîn cara hûşdariya dide. Eger rewşa koronayê bi vî rengî bît û xelk pêgîr nebît renge di şevanên Remezanê bi temamî bi şev qedexeya hatinûçûnê bête sepandin. Eger xelk pêgîr nebît renge ew asankariyê tatîne kirin hindekî ji wan asankariya bertengtir bibin. Bes di rastî de ew em di van dîmenan de dibînîn spêdê û heta ha vê xulekê yanî qerebalixeyê ketiye cadeyên Dihokê we rêja pêgîriyê jî weke pêtivî nîne we xelk zêde Qesta seyran û geştan dike. Wate, eger qedexeya hatin û çûnê bi şev bihête sepandin, bi roj jî xelk li derve bîtin, axir qedexeya hatin û çûnê bi gotina xelkî bîtin, çi girîngiya xwe nîne. Dibê bi roj û şev hem xelk pêgir bît, hem hêzên ewlehî di cadeyê de bin û rênmaya biden, nehêlin xelk gelek nêzîkî yek bibîtin yan xelk gelek neşte geşt û seyranan. Belê dîmenên Dihukê ne û qerebalix di cadeya dirust bûye û xelkekî zêde berev geştan diçît. Belê nûçegihan me.